Temaşevanên hêja êvar baş û hêvî dikim hûn baş bin. Hefte bi dema stûdên Rûdawê li Hewlêrê îro heştê meha Êlûnê ye yekşem e dilbixwîn dare me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim û destpêkê ser nûçe. Ciwanên şoreşger li Helebê bi dar û bi buksan êrişî şahiyeke xelatkirina xwendekarên serkeftî yên Kurd kirin, çend kes birîndar kirin, cihê şahiyê têk dan û Partiya El Wehdê jî ew êriş weke karekî têkder û bê exlaqî bi nav kir. Tirkiyê bi hawinan gundên Şêrewa û Til Temir topbaran kir, li gundê Kiştearê jî li nahiya Şerra droneke bombekirî ya artêşa Tirkiyê hate xistin. Qaçaxciyekî ji Sûriyê li Brîtanya bi deh salan hate mehkûmkirin ji ber ku wî heft koçberên qaçax xistibûne otomobîla xwe ya biçûk û ew bê oksîcîn û av hîştibûn. Muhammed Kurdekî ji Qamişlo ye. Li Zaxo qehwexaneyek vekiriye. Plana wî ew e ku bi riya qehweyê reklama pira delalê bike. Dibêje Ew gelekî ji bêhna kolanên Zaxo hez dike. Ez naçim. Ez gelekî rêdayim bi Zaxo. Bêje li vê de ez mezin bûme. Kolanên wê, bêhnê di kolanên wê ya ketiye dilê min. Artêşa Tirkiyeyê û çekdarên opozisyona Sûriyê bi dijwarî gundên navçeya Şêrewa li Efrînê û li Til Temir topbaran kirin. Artêşê û çekdarên opozisyona Sûriyê gundê Til Tewîl li gundewarê rojavayê bajarê Til Temir bi çekên giran dane ber topan. Li Efrînê jî Tirkiyê bi çekên Mezin gundê Aqîbê yê nahiye Şêrewa toparan kir. Her wiha li gundê Kiştearê jî gundekî şerra ye weke hûn dibînin droneke bombekirî ya artêşa Tirkiyê hate xistin. Navenda Ewropî ya Lêkolînên Kurdî çend tewsiye li ser guhertina demografiya li Rojavayê Kurdistanê belav kirin. Navenda Ewropî di Hezêrana sala 2024 an îsal de raporteke berfereh di derbarê guhertina demografîk de li piraniya navçeyên Rojavayê Kurdistanê belav kiribû. Me jî girîngî dabûyê. Navend dibêje, binêrin çi dibêje, dibêje yanî tewsiyeyên Navenda Ewropî çi ne? Pêwîst e civaka navdewletî Tirkiye û opozisyona Sûriyê qane bike ku hêzên serbazî û milîsên Ereb ji Efrîn û Serêkanê derkevin. Her wiha pêwîst e mal û zeviyên ku ji sala 2018 ve hatine desteserkirin bêne hejmartin û li xwediyên wan bêne vegerandin. Her wiha dibêje pêwîst e civaka navdewletî û bi taybetî Almanya di vê derbarê de diyalogê li gel Tirkiye û opozisyona Sûriyê çêbike ji bo ku ew pirsgirêk were çareserkirin. Her wiha divê piştgiriya madî ji bo opozisyonê bi mijara binpêkirina ve bê girêdan. Pêwîst e civaka navdewletî rêveberiya xweser qane bike ku rewşa jiyanê baş bike ji bo ku xelk ji navçeyên xwe koçber nebin. Pêwîst e azadiya bîr û baweriya heyî, bîr û baweriya mirovan, azadiya derbirînê û rojnamegeriyê bê garantîkirin û leşkeriya neçar jî bê hilweşandin. Her wiha ji civaka navdewletî xwest ku ji bo diyalogê di navbera tevahiya aliyên Kurdî de piştgiriya destpêşxeriyeke nû bike. Temaşevanên hêja binêrin, qaçaxciyan çi anîne serê koçberên ji Sûrî û Iraqê. Qaçaxciyan 15 koçber ji Libnanê li belemekê siwar kirine û gotine ew ê wan bişînin Qubrisê lê şandine Sûrî. Yanî bi rastî ev filmên ku li cem van qaçaxciyan hene li cem mezintirîn derhênerên Hollywoodê jî tune ne. Li şûna ku koçber biçine Qubrisê çûne Sûriyê bajarê Tertûsê. Emîd Elî Ehmed rêveberê hêzên deryayî li Tertûsê dibêje kesên ku di belemê de bûn ji aliyê hêzên emnî yên Sûrî ve hatine girtin. Her demê ez ji we re dibêjim baweriya xwe min bînin bi qaçaxciyan neynin. Binêrin ha gotine em ê we bibin Qubrisê şandine Sûrî. Bajarê Tertûsê ev ev antîke ne ev. Welatiyekî ji Sûriyê binêrin li Brîtanya bi deh salan hatiye mehkûmkirin. Çima? Ji ber ku wî hejmara koçberên qaçax xistibûne otomobîla xwe û ew koçber bê oksîcîn, bê av, bê nan hiştibûn. Kesê ku hatiye girtin navê wî Enes Mistefa ye, hûn dibînin li ser ekranên Rûdawê ye, 43 salî ye, heft koçber bi otomobîla xwe ji Fransa birine Brîtanya, ew koçber di otomobîlê de veşartibûn, di otomobîla xwe de, ji bo ku neyên dîtin, oksîcîn jî ji ser wan kêm bûbû û jiyana wan ketibû xeterê. Dozgerê Brîtanî di doza xwe de li dijî wî qaçaxcî gotibû, cihê ku heft koçber tê de hatibûne veşartin, Paniya wê tenê 34 santêm bûn, bilindî 194 santêm bûn. Ji ber wê yekê jî koçber neçar bûbûn li ser piyan rawestin, nikaribûn xwe bilivînin. Bê av mabûn, bê oksîjîn mabûn û nexweş ketibûn.